Şivano malek wêrano Navê şivanim Elî ye Wêrsê mala min Elî ye Navê şivanim Elî ye Wêrsê mala min Elî ye. Govenda Şêxanî pir kevnar e. Dîroka wê divegerê sala 1415 ê. Ji beriya 600 salî, 610 salî ev govenda hinî govenda Şêxanî dîroka wê ye. Li ser çi hat? Çaxê û gelên herêmê se êrîş kirin eşîra Êzîdiya wê demê Şêx Adî Şêx hate qirkirin û ji hingî heta nû herêma Colemêrgê ji xwe zatin ev dîlana hinê li wê dê dest pê kiriye li ser wefata û qirkirina Şêx Adî hatiye qeydkirin dîlana Şêxanî ew jî pênc gav pênc hereke mû pêş de diçê û piştre hereka dî mû sêya Pêş de tê û lingê xwe li erdê de dê û çîroka wê jî Lo Şivano bere tê gotin û hinek çîrokê dî jî bere têne gotin. Lo Şivano, Lo Şivano. Navê gul û giyayî lê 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 Navê gul û giyayî dar hejîrokê ew hejîra reş e lê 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 ew delala reş e dar hejîrokê zavayî keyfxweş e lê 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 zavayî keyfxweş e dar hejîrokê û hazira vezra vezra ve daykê dibêla teşiyê zirave û hazira vezra vezra ve bêl bêl têla teşiyê zirave Mê diristo te digoxabe daykê dibêla teşiyê zirave Mê diristo te digoxabe bêl bêl têla teşiyê zirave Nîşaniya bî kozav daykê dibêla teşiyê zirave.